Ev nêzî 25 roj in sotemenî derbasî taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê nebûne. Di encamê de xebatên kar li her du taxan ji 10 saetan daketiye 6 saetan. Li ser mijarê Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk Kamîran Zaza ji televîzyona me re axifî. Kamîran diyar kir li her du taxan nêzî 1000 kargehên cuda hene. Di encamê de ji ber nebûna sotemeniyê li ber rawestandinê ne. Kamîran got, divê hikûmeta veguhêz kiryarên rejîma berê dubare neke. Em dizanin di vî taxî de teqrîben dûr 500 heta 600 werşe hene. Di nav wan de em bibên memele jî hene. Yanî hejmar digîne dûr hezarî. Em bibên memele mekehet hene, memelê betarîya hene, cihê em bibên metbaa hene, torna hene. Hev em wek kar û xebatî berhemkara Em gî dizanin sibê saet heşta heta hefta heşta li ser kar bîn. Niha saet dew yeka heta şeşa li ser kar. Yanî fealiyen çar pênc saet ji şixulî wan yanî ji berhemî wan kêm bîye. Ev jî zirarek e. Hem ji fûnî wan da tê, hem kar û xebat dernakeve, hem întaj dernakeve. Em bi hêvî ne wek berê biftilê mazot derbas taxê bê. Hem ji bo Berhemkaran bo şixul hem ji bo vî gelî. Niha hewaciz pir bîne. Hewaciz jî tu nizanê kî ne. Yanî nefs eynî ew em bibên xwedî van di ser haciz disekînî mişerek dibe ne emin e. Fesayel in. Fesayel jî tebîî wizaret dîfaa in. Ge em bibên hikûmetî demkî niha bi van fesayelina nikanê. Haciza nikanin rakin. Astengî ji bo milet derdixin. Hewaciz milet xetif dikin ser hewaciza. Lêdan heye. Mewad ewweliyê derbas taxê nabe. Erê na ge qumaş derbas bî mazût tune bî. Min çi fêde ji wî qumaşî dî. Hêvîk me heye na ev dûrpêça rabe, însan rehet rehet here, rehet rehet were, karî xwe bike û pişt re Şêx Mexsûd ne bes em bibên gelî Kurd tê de hene. Kurd in, Ereb in, Tirkman in, Mesîhî ne, Ermenî ne gî xwe di vî taxî de bi cih dikin. Taxekî li ser hezkirinê çêbûye. Ferq û cidatî tê tune ye. Ew ser wî esasî dixwazin vî taxî xerab bikin. Dixwazin milet ji ser hev rakin, gel ji ser hev rakin. Taban gelekî giştî astekî na zanin. Denê arta dew çar dew pênc sal em bibin di Sûriyê de şoreşek bî milet gişt yanî zihniyet ki na xelas yanî em dixwazin azad jiyan bikin. Em naxwazin biftilin sîstemî Be'es 50 salî li ser vî miletî, ser vî gelî tiştin ferd kiribîn ev.